Çax û dema we bi xêr be temaşevana hêja. Em dîsa li gel mamoste Malmisanij em ê îcar li ser meseleyeke din biaxivin. Belê, kurdolojî. Li Tirkiyê kurdolojî. Mamoste tu bi xêr hat. Bi rastî kurdolojî û Tirkiye belkî niha temaşevan jê meraq bikin yanê ku heta niha ev ziman yasax û qedexe. Belê em ê ji xwe behsa wê bikin. Kurdolojî Xebatên ku derheqê Kurda de li ser Kurda ya jî li ser Kurdistanê çêdibin xebatên zanistî, îlmî em bêjin û yên nivîskî. Bi giştî ji wan re em dikarin bêjin xebatên kurdolojiyê çi di warê zimanê kurdî, tarîxa kurdî ya Kurdistanê heta em bêjin struktura civakî, jiyana civakî, folklora kurdî Bi giştî li ser Kurd û Kurdistanê xebatên îlmî yên nivîskî yên ku dibin bi giştî meriv dikare bêje ku dikevin nav çarçewa kurdolojiyê. Li welatên cihê cihê li dinyayê em bêjin em dizanin ku beşên Hin beşên li unîversîteyê hene ku li ser Kurda têde xebat tê kirin. Çi li ser zimanê Kurdî, çi li ser kultura Kurdî, tarîxa Kurdî. Em bêjin li Rûsyayê, li Sovyeta berê, li Fransayê, li welatên din ê Îngilîstanê hin xebat çêbûn li çêdibûn li unîversîteyê. Lê li Tirkiyeyê em baş dizanin ku ji ber ku miletê Kurd hat dihat înkarkirin, zimanê Kurdî dihat înkarkirin, digotin Kurd tune ye û bi wiya ve em bêjin eleqedar xebatên kurdolojî ne mimkin bûn ku çêbibe. Dewlet ji xwe Hem bi xwe nedikir hem jî nedihişt ku li ser va mesela em bêjin kes ya jî dezgehekê xebat bike. Eger teşebus bikirana ya dest pê bikirana ceza didan. Ev tiştana tên zanîn. Lê li Tirkiyê tiştekî din heye ku ez dikarim bêjim yanî ez li gor xwe bi nav dikim Wek antîkurdolojî meriv dikare bêje tiştek heye. Ew jî çi ye antîkurdolojî yanî dijî kurdolojî em bêjin. Kurdolojiyeke antîkurdolojî em bêjin. Erê yanî dijî kurdolojî meriv bêje dijî kurdolojî ku herçende me got xebatên îlmî li ser kurda çênedibûn lê Tirka bi xwe dewlet bi xwe em bêjin dewleta Tirkiye bi xwe hin xebat li ser kurda kirine. Îcar ew xebatên ku hatine kirin ez ê behs bikim ê ku ez dibêjim ên ku ez dibêjim antîkurdolojî çarçewa wan dewletê ji xwe re planek programek daniye em bêjin tezên wan ê resmî hebûn tezên dewletê Tezê tarîxê em bêjin teza tarîxê ya resmî. Di wê çarçewê de, di çarçewa îdeolojiya resmî de planek, programek dabû ber xwe ku çawa em bêjin kurd bên înkarkirin, ew rastiyên çi tarîxî, çi rojane, çi îro, çawa meriv dikare vana em bêjin falsîfîkasyon bike yanî wan xelet nîşan bide, şiklekî din bide bo xapandinê, bo dezînformasyonê çi ji bo Kurda çi ji bo civata giştî ya Tirkiyê wan em bêjin wisa bike ku mêjî wan biçelqîne yanî fikrekî şaş bide. Di wê çarçewê de ew xebat dihatin kirin. Antîkurdolojî wexta ez dibêjim xesta min xebatên wisa ne ez ê piçek behsa wana bikim. Ewana ji dema Osmaniye dest pê kiribûn. Ha berî Cumhuriyetê. Berî Cumhuriyetê yanî di dema. Berî Kemalîzmê ku polîtîka asîmîlasyonê. Asîmîlasyon bi vê awî yanî ewana di dema dawiya Împaratoriya Osmaniya de em dizanin Îttihad û Terakkî li ser îqtidarê bû. Ew Kemalîstên dema Cumhuriyetê jî dewama wan in. Ji xwe gelekên wan ew lîderên wan ew ji mensûbê Îttihad û Terakkiyê bûn ji wir hatin. Yanî zîhniyeta wan teqrîben dewama wan e. Car Di dema Împaratoriya Osmanî de ev vê zîhniyetê em meriv dikare bêje dest pê kiribû ew tiştê ku me behs kir. Wana meselen tedî dibêjin muhendîsiya civakî. Yanî tu wek muhendîsekê. Mühendîsekî tu dixwazî şiklekî bidî civatê. Tu li gor xwe planek datînî. Rastiya wê civatê çi ye, eslê wê, feslê wê çi ye, tu guh nadê. Tu li gor xwe plan û programek çêdikî û tu civatê li gor wê dixwazî şekl bidî. Ev di dema Împaratoriya Osmanî de, dema Îttihad Tereqî de wana da destpêkirin. Yanî wana meselan ji bo Ê civatên ya miletên ne Tirk, ji bo ê Rûm, ê Ermenî, ê Kurd, Ereb, ji bo her yekî li gor xwe planek programek wan hebû. Ji bo Kurdan jî digotin Kurd ji ber ku ne Tirk in lê Misliman in, planê wan ê bi giştî li ser asîmîlekirinê bû. Em bêjin Ermenî qir kirin, Rûm dan koçkirin. Lê Kurda gotin em ê vana asîmîle bikin. Îcar ji bo viya hin plan program wek soran dibêjin dariştin, çêkirin yanî. Ji vana yek ji wan wekî min got mesela surgunkirinê bo ku asîmîle bikin. Ew ya di sala 1916 de meriv dikare bêje dan dest pê kirin. Wê demê Ez behsa Împaratoriya Osmanî dikim yanî. Ew kek hebû, dezgehek wan hebû bi navê Aşaîr ve Muhacirîn Midûriyetî Umûmiyesî yanî midûriyeta em bêjin muhacira û eşîra. Eşîr mebesta wan ji bi giranî Kurd bûn yanî. Vê dezgehê wekî min got yanî plan kiribû û bi rastî jî kir ew planê xwe bi di tetbîqatê de jî em bêjin bi ka ew anî bi cî anî ku mesela serokê wê midûrê wê demê Şükrü Şükrü Bey bû paşê bû Şükrü Kaya paşnavê bû Şükrü Kaya Şükrü Kaya di dema Cumhuriyetê Cumhuriyetê de jî serekê dibim serek wezîrê hundirî bû İçişleri Bakanê bû yanî dema Mustafa Kemal de. Ew ev grûba ku tu dibêjî di dewra Osmanliya de ez niha çikê difikirim 1916 berî wê ev di nav Osmanliya de grûba ku ew ê paşê têkeve nav em bêjin çî temelê Kemalîzmê deynin ew in yan yan Osmanlî bi xwe jî wiha difikirîn Osmanliyê wê dewrê. Na mesela em bêjin ez behsa tabî îdara dewletê dikim. Îdara dewletê wê demê îqtidar di destê Îttihad û Tereqî de bû. Ew berpirsanê Îttihad û Tereqî Şoven bûn, em bêjin nijadperest bûn yanî irqçi wek te. Em ji bo çi got? Ji ber ku anuha te dî ew hinek kes dibê dewra Osmaniya baştir bû bo me nizanim Kemalîzmê xerab kir. Yanî dewra Osmaniya ez behsa tenê behsa Îttihad û Tereqî dikim vî tiştî wê demê dest pê kir. Ji ber ku min got yanî Îttihad û Tereqî di dema îqtidarê de berê wê piçek fikrê wan cihê bû lê wexta hatin ser îqtidarê berpirsyarên wê Xusûsiyeta wan em bêjin Turanîst bûn, Tirkperest bûn, şoven bûn, dijî miletên bindest bûn. Ew mesela ku min gava din behs kir dixwestin wan jî bikin Tirk yan jî wan biqewrînin yan jî wan em bêjin bikujin di dema wan de yanî dest pê kir. Îca Kemalîstên ku paşê wexta Cumhuriyetê de hatin ser îqtidarê, ew jî wekî min gava dinê got, piranî mensûbên Îttihad û Tereqiyê bûn. Em bêjin Celal Bayar e, Mustafa Kemal e, Îsmet e, Kazim Karab e, evane hemû endamê Îttihad û Tereqiyê bûn. Kadroyê wan ê din jî yanî gelek ji wan endamê Îttihad û Tereqiyê bûn. Yanî wek zîhniyet jî dewama wan e. Piçek navê xwe modern kirin, em bêjin bi şiklekî din. Yanî eger ez bêjim sala 1916 û vir de ew mesela ew e, mesela ku min got da koçkirin û asîmîlekirin. Wê demê mesela ew Şükrü Kaya min behsa wî kir, ew bi xwe cîkî de mesela dibêje, dibêje bo ku em vî tiştî bikin pêşî divê em nas bikin. Yanî ew eşîr qesta wî kurd hejmara wan çiqas e, li ku dijîn, têkilî wan çawan in, jiyana wan e sosyal çawa ye. Yanî em vê agahdarî divê pêşî bi dest xin, bi awakî îlmî yanî em bêjin rastî em bizanin da ku em bikaribin wan asîmîle bikin rê jê re bibînin. Ewa yanî ev fikra em bêjin eleqa wê bi vê sohbeta me ve kurdolojiyê ve ew e ku wana mesela ew ê birêvebirên dewletê îdarekarên dewletê ne ku ev tiştên rastî nedizanîn. Dizanîn yanî kurd çi ne, miletekî din in filan heta li ser wan lêkolîn didan kirin tiştên îlmî em bêjin didan kirin lê dixwestin viya biguherînin yanî. Ji ber wê. Mesela ew bi xwe jî dibêje ku divê em em pêşî vê rastiyê nas bikin. Îcar di vê çerçeveyê de xebatên wan ê hîn yanî em bêjin berfirehtir çêbûn. Di vî warî de mesela kitêb hatine nivîsandin, rapor hatine nivîsandin ê mişawîrên wan, kesên wan ê him em bêjin çi ê ku îdarekar in, walî ye, mufetîş e filan yan jî nivîskar e, profesor e bi wan hin agadarî bi dest dixistin û li ser wê ew îdeolojiya xwe ya resmî û planê xwe yê ku plan kiribûn didan meşandin. Ez ê çend nimûneyên ku piçek enteresan in behsa wan bikim. Elbet hemû em nikarin hemûn tişta behs bikin lê ew çend kitêb min gotiya. Mesela yek ji wan ew pir navdar e me heta me li ser wê programek çêkiribû Frisch, Doktor Frisch. Ew meselekî dirêj e me li ser wê programek çêkiribû ez dûr û dirêj li ser wê nasekinim. Îsmaîl Geçî di mehkemê de. Bele, bele. Ez ê çend cumle tenê behsa wê bikim û behsa nimûneyên din bikim. Eva a Doktor Frisch nimûneyeke enteresan e ji çend aliyê ve. Yek jê Nivîskarek bi navê Nacî Îsmaîl Pelîster yekî eslê wî Arnawud e. Ew wek mexlas wek naznav em bêjin Habîl Adem carna bi vî navî tişta dinivîsîne. Ew bi xwe di emniyetê de, emniyetê a dewra Osmaniya de xebitiye. Çend zimana dizane. Ev mudiriyeta ku gava din min behs kir, a Şaîr ve Muhacirîn Mudiriyetî, bi wî Çend kitêba dide nivîsandin, çend lêkolîne, çend xebate dide kirin. Yek ji wan li ser Kurda ye. Navê kitêba wî Kurdler Tarîhî ve Îctîmaî Tedqîqat. Yanî em bêjin Kurd lêkolîneyeka lêkolîneke tarîxî û îctîmaî, civakî yanî em bêjin. Îcar ez dirêj nekim, xusûsiyeta mesela vê kitêbê ew e ku yek jê Ev ya dixwaze çi zimanê kurdî, çi tarîxa kurdî ew bike yanî xelet nîşan bide. Mesela divê zimanê kurdî divê zimanekî bê ew e, beredayî ye yanî tiştek tê de tune. 300 kelîmeyên wan hene di eslê xwe de yê din hemû ji zimanên din girtine. Zimanekî bilesebe ye yanî. Ya tarîxa wan tarîxek kurda tune. Bi vî hawî tebî ev kitêb ji bo xelkê ye, ji bo xwendinê Ew midûriyet bi xwe çap dike, belav dike da ku kurd wexta dixwînin em bêjin bêjin yanî miletê kurd ne tiştek e, zimanekî ne tiştekî ye. Tirk jî wexta dixwînin her bi vî hawî yanî ji naveroka wê ew. A duduya kesê ku dinivîsîne bi navê xwe nanivîsîne. Dibêje ev yekî Alman nivîsandiye, Akademiya Berlînê ev ya çap kiriye û ev hatiye wergerandin. Bi vê jî dixwazim bêjim ku ev ya ji ber ku Akademiya Almanê ya Berlînê çap kiriye ev tiştekî îlmî ye. Bi navê Doktor Friç yekî Alman nivîsandiye. Yanî şiklekî îlmî dixwazin bidin û nîşan bidin û hatiye wergerandin. Lê paşê piştî em bêjin 73 sal lêkolînê ku xebatên ku me kir me derxist ku ev ya tiştek sexte ye. Yanî kitêb bi xwe sexte ye, nivîskarê wê sexte ye, Almana çap nekiriye. Ez dirêj nekim lê girîngiya vê kitêbê yanî tiştê ku em jê fêr dibin ev him ew ku min got yanî bo şiûra xelkê, fikrê xelkê, zanîna xelkê em bêjin têk biçe. Tiştekî xelet belav bike yek ji bo wê ye, yek jî ev ya sala 1918 de hatiye çapkirin lê ta heta sala 2002 ya ew hatiye bikaranîn. Çawa bikaranîn çend nimûne ez bêjim. Mesela wexta em bêjin Kurd dihatin sucdarkirin ya alimek wek Îsmaîl Beşikçî di mehkemê de dihatin sucdarkirin. Sawciya Mudeumumî digot digot Kurd tune ev we ji ku derxistiye vaye alimekî Alman ê Akademiya Berlînê Doktor Frisch gotiye zimanê Kurdî 300 kelîme ne. Heta sawcî ew kelîme dikirin 30 kelîme ji ew sifrekî wê dawet digot 30 kelîme ye. Zimanek wisa tune ye hûn ji ku derdixin ewa tiştekî ne rast e ya ji tarîxa wan. Yek bi vê hawî bi kar dianîn. Heta wekî min got yanî di sala 2002 ya de tê bîra me ku hin xwendekarên Kurd miracaatê üniversiteya kirin gotin em. Dixwazin zimanê kurdî bê xwendin wek îxtiyarî dibêjin ya seçmelî yanî. Îcar ev ya bû sebeb ku ew xortane hatin girtin dan mehkemê. Mesela Nuh Mete Yüksel yekî sawcî bi DGM dibêjin ya mehkeme wek mehkema emniyetê emniyeta dewletê em bêjin. Viya mesela îdianame wî heye 2002 ya de dibêje eynî bi vî hawî dibêje ev îşte wek Doktor Frisch dibêje ev ziman ji xwe 300 kelîme ye bi vî zimanî meriv nikare tiştê îlmî bixwîne yanî ev ya ji bo perwerdeyê nabe ew dibe wek sebeb yanî wan hem bi xwe çêkiriye paşê ji viya wek sebeb bi kar tînin. Yanî ev çend ji çend aliya de enteresan e ku yanî dewlet mesela wexta îdeolojiya resmî çawa kar dike yanî hem dikare tiştekî bixuliqîne bi xwe yanî û paşê ji viya bike bingeh ji bo tiştekî din. Yanî bi çend awa dikare em bêjin jê îstîfade bike. Ew ê heta ser wê tedî anekdot hene. Mesela digotin wexta sala 1971 li Diyarbekirê ew wexta tedî urfî îdare bi sixênetin bû. Mehkema Dedekoyê de. Erê Dedeko û ê Kurdên din. Kurdên din jî erê. Mesela mehkemê de divê ewî gotiye sawcî ê Mudeî Umûmî gotiye min gotiye 300 Frisch gotiye 300 îca wî kiriye 30 kelîme. Divê Kurdî Kurdî tune yanî 30 kelîme Vî zimanî tenê hene. Îca Musa Enterê rehmetî xwe negirtiye rabiye gotiye ma sawcî min de min dibêje 30 kelime divê yanî mirişk jî 50 ca 50 50 awî dikarin deng derxin ew çawa yanî ew bêhurmetî ye yani. Welhasil yanî ev ya bi vî hawî nimûneyeke enteresan e ku hêja meriv li ser bisekine ji ber wê min çek behsa wê kir. Em tevî ev dikeve beşê ku em bêjin antî-kurdolojî. Antî-kurdolojî û bo wekî me got yanî bo ku rastiyê biguherînin yanî bi awakî din nîşan bide. Di dema wekî min got yanî ev dema şerê cîhanê yê yekem bû. Di dema şer de xebatên wisa sekinîn ji ber şer hebû piçek sekinîn lê piştî ku yan piştî şer em bêjin piştî ku Cumhuriyeta Komara Tirkiye hat damezrandin dîsa xebatê wisa dan destpêkirin Kemalîsta heta bi hîn awakî em bêjin tund û sert û bi qedexe û bi hîn bi plan û program Îcar yekcar kurdî em bêjin qedexe kirin, kurdbûn qedexe kirin û xebatên wisa bi şiklên cihê cihê domandin. Mesela di ji sala 1920 heta sala 1970 yanî 50 sal di dema Cumhuriyetê de em bêjin. Yani meriv mesela wisa bifikire ku li ser kurda Kitêbek îlmî tune yanî. Di nav 50 salî de mesela kitêbek ku bi awakî îlmî rastiya kurda, civaka kurda, tarîxa kurda, zimanê kurda behsa wê bike, kitêbek wisa li Tirkiye çap nebûye. Em bêjin kitêbên kurdî nehatine çapkirin, tenê şeş kitêb di nav wê 50 salî de şeş kitêb ew jî hemû hatine qedexekirin û bi awakî xeyrî qanûnî yan bi îllegal derketine, hatine qedexekirin. Carna xwedî yanî ê ku nivîskarên wan ya ê ku çap kirine dane mehkemeyê ceza dane. Yanî bifikire mesela di nav 50 salî de pênc şeş kitêbên qedexe hene devê wan tiştek tune. Yanî vê tabî ji me Kurdên Kurdistana Bakur re biçek normal tê. Lê em em hema deqekî meriv wisa bifikire ku em bêjin li Fransayê yan di ferz bike ku di navbeyna 1920 û 70 tu kitêb mesela eger nehata nivîsandin yanî wê demê mesela nizam çiqas in lê belkû bi milyone bi sedhezara kitêb li Fransayê hatine bi Fransî hatine çapkirin neşirkirin wê ew kitêb tune bûne yanî. Mesela li Tirkiye eger em bêjin di na tu hesab bikî navbeyna bîstî 1920 heta 70 kitêbek nehata çapkirin yani bi sedhezaran bi dehhezaran kitêb wê tune bûne. Ji bo miletên din jî wisa bifikirin. Îca ew tiştê ku bi serê Kurda de hatiye ev tişt e. Yani yani mesela hin Tirk carna fêm nakin heta hin min got ya em Kurd jî em hîn bûne ji me re normal tê. Yani mesela meriv mesela tedî carna meriv nafikire ku yani em bêjin mesela İngiliz li Başûrê Kurdistanê wek kolonyalîst sömürgecî yanî hûr destê wan de bû. Lê Kurdî mesela qedexe nebû kitêb derketin. Em bêjin li Rûsyayê di dema Sovyeta em bêjin li Ermenistanê Kurd hebû li hin. komarên din Kurd hebûn, mesela wir kitêbên Kurdî dihatin çapkirin. Tedî Tirk dibêjin mesela îşte em bêjin ya jî bi zimanekî dînî wexta dipêjin evana gawir in, komûnîst in, filan bêvan. Yanî wana mesela ew ku ewqas wan xirab nîşan didin ew jî yanî wan heta wan jî zimanê kurdî qedexe nekiriye yanî. Îcar alîkî de Kurdî zimanê kurdî qedexe, kitêbên kurdî dernakevin, li ser kurda tiştê ku rastiyê binivîsîne nahêlin. Alîkî de jî wekî min got ew bi xwe tişta çêdikin ez ê li ser wê bisekinim. Kitêbên ku wan derdixistin di vê navê de ya dewlet bi xwe derdixistin ya jî hin kes û dezgehên ku eleqa wan bi dewletê re hebû û zîhniyeta dewletê diparastin wan derdixistin. Tiştek nû em bêjin di wê demê de derxistin gotin Kurd tune, ev Kurd di eslê xwe de Tirk bûn, zimanê xwe ji bîr kirine, çawa bûye êdî zimanê xwe yê Tirkî ji bîr kirine, ew zimanê wan bûye tevlihev, Kurdî tiştek derketiye, di eslê xwe de evana Tirk in, zimanê wan ji Tirkî ye, Tirkî bû paşê bûye tiştek din. Çîroka Kart Kurt. Çîroka Kart Kurt, evana heta digotin evana Tirkên çiyayî ne yanî Dağ Kurd, Dağlı Kürtler. Eva vê çîrokê tam ez nizanim kengî dest pê kiriye lê mesela Kazim Karabekîr bi xwe behs dike cîkî de di kitêbek xwe de ew dibêje dibê min wexta sala 1919 de di dema şer de em bêjin piştî şer yanî dibê wê demê min bo ku ez di nav Kurda de propaganda belav bikim min digot ewana Tirkên çiyayî ne. Yanî meriv fêm dike ku ji wê demê dest pê kiriye ev vê propagandayê jî. Di yanî dema ku ez behs bikim, ez ji bîr nekim bêjim, ez ê heta zêdetir heta sala 1970 em bêjin, 65 heftê wê demê ez ê paşê jî belkû behs bikim. Di vê navê de ez ji bîr nekim bêjim ku Ew tiştê ku me behs kir îstîsnayek wan heye ku em hemû nas dikin, Îsmaîl Beşîkçî, Doktor Îsmaîl Beşîkçî sosyolog. Ewî di salên heftê şêstî de, dawiya salên heftê şêstî de li ser Kurda çend kitêb derxistin, hin xebatên wî hene. Ev îstîsnayek bû yanî. Loma ez ê heta wê demê behsa Ew xebatên ku. Îstîsna qesta te yanî yek jê antî kurdolojî, Îsmaîl Beşçî belkî bo kurdolojî. Kurdolojiya rastî yanî em bêjin rastî çi yanî xebatên ku wî dikirin ne ji bo ku teza dewletê biparêze ya pêşîn em bêjin planekî deyne li gor wê binivîsîne wî li gor meraqa xwe li gor em bêjin xebata xwe ya îlmî zanîna xwe ya îlmî dixwast rastiyekî tesbît bike li gor wê xebat dikir yanî. Bêguman kesê wisa jî dikare xeletî bike yanî em bêjin wexta tu dest bi xebatekî îlmî dikî tu jî dikarî ya ez jî dikarim xeletî bikim ew tiştekî din e. Lê muhîm tu bi zanînê bi mexsûs bi wê niyetê tu dest pê nakî ew du tiştên cihê ne. Yanî Îsmaîl Beşîkçî îstisnayek e. Ez ê zêdetir heta wê demê behs bikim. Di vê navê de mesela kesên ku çend kitêbên wan derketine. Di çarçewa antî-kurdolojî de meriv dikare bêje. Mesela Musa Kazim Paşozade çend nav ez ê tenê navê wan nivîskara bêjim. Süleyman Sabrî Paşa, M. Riza, Naşît Hakkı Ulu, Alî Kemalî, Kadrî Kemal Kop, Ömer Kemal Ağar, Mehmet Şerîf Firat, Mehmet Tewfîkoğlu, İbrahim Arvas, Mehmet Eröz, Fahrettin Kırzoğlu ya jî Mîm Fahrettin Kırzoğlu, M. Salih San. Û Edîp Yavuz. Yanî ev çend kesên ku meriv dikare behs bike ev kes in. Ev kesana piraniya wan ya eslê wan esker e, zabit e em bêjin yan jî amirê mulkî bûn yanî îdarî îdarî îdarecî em bêjin yanî ê ku îdare dikirin walî bûn ya jî em bêjin berpirsiyarekî dewletê bûn. Wana di wa di wê çarçewa ku me behs kir di wê çarçewa de çarçewê de çend tişt nivîsandin. Yanî piraniya wan wisa bûn lê ê ku wisa nebûn jî hebûn. Mesela ji Kurda yekî bi navê Mehmet Şerîf Firat Kurdekî ji ji Gimgimê xelkê Gimgimê Vartoyê yanî. Wî kitêbek nivîsand, ew jî hêja ku meriv behsa wê bike, navê kitêba wî Doğu İlleri ve Varto Tarihi yanî em bêjin welatên wîlayetên Rojhilatê û tarîxa Vartoyê. Bi vî navê kitêbek nivîsand. Ev ya ev ya çend alî wî enteresan hene. Yek jî ew bi xwe mêrik em bêjin Mehmet Şerîf Firat. Ew eşîra wan zazakî lehça kirmanckî zazakî dipeyvin. Lolij dibêjin yanî ji wê eşîrê ye. Ev eşîr ewana elewî ne. Li wê mintiqê eşîrên kurmanc jî hebûn. Ê mesela cibrî, eşîra cibran heye. Yanî çend cumle tenê ez bêjim bê ku dirêj bikim. Berî berî wê demê di dema Osmaniya de di nav va her du eşîra de em bêjin şer çêdibû, dijminatiya eşîrtî hebû. Ev dijayetî ji wir dihat, dijatiya eşîra Lolan û Cibran mîsal yanî. Îcar em dizanin yanî di nav Kurda de ev tişt heye wexta eşîrek mesela Piştgiriya partiyek bike, eşîra ku jê hez nake dijmin ew ye, ew diçe partiyek din yani. Her dem ew tişt heye. Îcar ev cibra Cibrî ji ber ku Xalid Begê Cibrî di wê dema serêldana Şêx Seîd de filan ewana kurdîtî dikirin yanî serok serokatiyê vê eşîrê. Teklîfê va Lolan jî kirin gotin werin em bi hev re ew bikin. Lolan dijî wan bûn gotin na. Wan piştgiriya dewletê kirin bi Kemalîsta re ew kirin ê berpirsyarên wan em bêjin serekên wan. Îcar yanî ez ev tabî tefsîra min e ku yanî ji wir hat ku ev Mehmet Şerîf Firat min got yek ji ji wê eşîrê ye. Ew bi xwe eğîtmen digotin te dît demekê eğîtmen hebûn tam mamoste ne ne yanî ders dide lê tam xwendina wî ya mamostetî tune ye. Ji ber xwendina wî ya tirkî heye, xwendin nivîsandin ders dide. Demek jî katibê tehrîratê bû, tehrîrat katibî yanî memûrek piçûk e meriv dikare bêje. Lê wî pişta xwe da dewletê, bi Kemalîsta re alîkariya wan dikir û wisa bû ku kitêbek bi vî hawî kitêbek nivîsand. Heta mesela hin îdia hene ku hinek dibêjin ev kitêb di eslê xwe de wî nenivîsandiye. Lê nehatiye îspatkirin yanî em bêjin wî nivîsand, em wisa dizanin ku wî nivîsandiye. Hin kes jî dibêjin ku ev kitêb yanî wî nivîsandiye lê şiklê dawî Wê cemê digotin Cumhuriyet Halk Firkası yanî partiya işte CHP ya ku îro heye dibêjin wan şiklê dawî daye. Hinek dibêjin Milli Eğitim Bakanlığı yanî Wezareta Perwerdê şiklê dawî daye. Welhasil yanî xuya ye di wê meselê de jî têkiliya wî û berpirsyarên dewletê çêbûye. Ez ji bîr nekim li ser Mehmet Şerîf Firat û Kitêba wî lêkolîneke kek Rûşen Aslan heye. Wî li ser vê meseleyê kuştina wî filan lêkolînek baş kiribû. Min got kuştina wî ez behsê wê behsa wê jî bikim ji ber ku ew hat kuştin paşê. Ew paşê hat kuştin. Îcar ji ber ku kitêba wî me got yanî ew bi xwe kurd bû dewletê ew ew mesela nivîskarên din ên ku me behs kirin ji wan re zêde Balkêş ya jî enteresan nebûn ji ber ku ew kurd bû, dewletê dewlet xwedî derket. Ji wan re girîngtir bû ku yekî kurd bibêje kurd tune ne. Mesela wî di kitêba xwe de ew dibêje dibê Tirkiye wê ez çend cumle bixwînim dibê Doğu illerimizin dünyanın kuruluşundan beri Türk'ün öz yurdu olduğunu tarihi kaynaklara ve gerçekliğe dayanarak ispat ettim. Divê yanî min wisa îspat kir ku ji ji destpêka dinyayê Tirk xwedî Rojhilatê yanî Kurdistanê ne. Dîsa ew bi xwe dibêje divê bu dağlı Türk kardeşlerimiz yanî ji Kurda re dibêje divê kendilerinin ulu soylarına yakışmayan ve bugün hiçbir kıymet ve mana ifade etmeyen bu söz yığını dilleri söküp atmalıdırlar. Divê yanî ew Kurdê me, hemwelatiyê me divê vî zimanê ku bi kêrî tiştek nayê wî bavêjin yanî Kurdî dev jê berdin. Ji ber ku va tişta dibêje dewlet xwedî derdikeve. Dewlet çunkî yekî Kurd û bi gava va tişta bêje ji wan re girîngtir e. Xwedî derdikeve em bêjin çi dike? Mesela kitêba wî cara yekem di sala 1948 de çap dibe. Heta di çapkirina kitêba wî de jî ew jî enteresan e wê demê Bavê Îlhan Selçuk tevî nivîskarek meşhûr e. Birê wî Turhan Selçuk hebû karîkaturîst. Ewa birayê hev in. Bavê wan li wê herêmê ew bûye, kumandan bûye eskerî, zabit bûye yanî. Têkiliya wî bi bi kumandanên eskerî re, bi qewmeqamên wê mintiqeyê re têkiliya wî heye. Ew kumandan bavê Îlhan û Îlhan Selçuk û Turhan Selçuk. Kitêba wî dişîne ji Turhan Selçuk re. Turhan Selçuk. Di wê kitêba Rûşen Arslan de jî tê behskirin. Diçine Stenbolê bo Turan Selçuk ew wê kitêbê digire çap dike. Yanî bo kitêba wî mesela cara yekem 48 de bi vî hawî tê çapkirin. Îcar cara dudiya wexta cunta em bêjin leşkeriya sala 1960 de tebî em Kurdê me dibê înqilab. Înqilab çêbû. 61 de Cemal Gürsel yanî ji wê kitêbê re pêşgotinek dinivîsîne, ev pêşgotinek navdar e, meşhûr e û kitêb 1961 de carek din tê çapkirin. Vê carê bi bi em bêjin telîmatnameyeke Wezareta Perwerdeyê yanî Milli Eğitim Bakanlığı wê wek tewsiye dike, dide çapkirin û Cemal Gürsel wek serekê dewletê yanî wek serekkomar em bêjin jê re pêşgotinek dinivîsîne. Di wê pêşgotinê de behsa wê dike dibêje wê demê êdî hatibû kuştin Mehmet Şerîf Firat. Cemal Gürsel bi awakî nîşan dide dixwaze nîşan bide ku ev ji alî Kurdperwera Kurdçiya yanî ew dibêje hatiye kuştin Xwedê giravî û şehîd hatiye şehîd kirin ji ber ku Peznê wî dide, dibê wek ronahî bû, wan xwestin tarîtî bînin filan tiştê wisa dibêje. Lê ew xebata kek Rûşen Aslan jî derxist yanî baştir em bêjin lêkolînek baş kiriye derxistiye ku di eslê xwe de apê wî ew kuştiye. Apê wî ku him di eynî wextê de mêrê diya wî bûye. Çimkî piştî ku bavê wî miriye apê wî bi diya wî re zewiciye. Ew em bêjin him mêrê diya wî him jî apê wî ji ber tiştên nav şexsî ya jî em bêjin nav eşîrî nav nav wan de tiştê ku çêbûne ne tiştê siyasî yanî ne tiştê mesela kurdperwerî filan eleqa wê tune bi vî awî hatiye kuştin ew hatiye îspatkirin ku yanî wî kuştiye. Îcar Cemal Gürsel bi vî awî nîşan dide û dewlet propaganda vî tiştî bi wî awî dike. Ev kitêb ez li ser disekinim ji ber ku gelek cara hatiye çapkirin. Yanî mesela em bêjin ev çapek ba min heye 1983 de ew çapa pênca ye mesela. Min got yanî a yekem 48 a dudiya 61 paşê sala hefteyê de dîsa hatiye çapkirin 81 de dîsa 83 de dîsa ana Xwedê zane çend çapên wê hene û her mesela çapên wê jî em bêjin Hejmarek zêde mesela cara yekem ez dibêjim erê cara yekem hezar hev cara dudiya mesela 5000 hev cara siya 10,000 hev cara çara 5000 belaş belav kirine mesela. Ewa piştî piştî cunta 1980 ye. Dewletê bi bi rêya tedî dezgeheke bi navê Türk Kültürü Araştırma Enstitüsü. Wana çap kiriye 5000 û belaş belav kiriye. Sala 83 dîsa 5000. Yanî eva bi vê hawî belav kirine. Heta mesela ew çapa sala 1970 mesela ez bi xwe jî dizanim di gelek ciyên resmî heta xwendegeh, mekteb em bêjin ji her derê re dişandin yanî. Û mesela yanî behs dikin dibêjin memûra Qeymeqam mesela dianî, mesela hevalek behs kir, got bavê min wê demê memûr bû û rojek hat kitêbek di bin çengê wî de got, min got ev çi ye? Got bavê min qet eleqa wî bi kitêba filan tune bû. Got min nirte ev kitêbe got, min got ev çi mesele? Got qeymeqam îro kitêb aniye, gotiye her memûr divê vêya bikire. Yanî bi vî bi vî sîstemê ev tiştana belku nizanim hin hin guhdara re belku enteresan nebin, balkêş nebin lê evana ji ber çi em behs dikin, ji ber çi meriv bizane baş e. Yanî mesela îro ew kurdê me beşek ji wan birek ji wan em bêjin bûne tirk. Dibên em tirk in mesela. Hinek dibên mesela em dibên MHP diparêzin. Hinek partiyên din ê tirkperest diparêzin yanî. Hinek nebûne tirk lê mesela kurdî nizanin. Gelek in yani hejmarek gelek zêde ji kurdan kurdî nizanin. Hinek kurdî dizanin jî ya jî nizanin lê ewa dewletê diparêzin. Mesela tezên dewletê diparêzin. Mesela dibêje em bê tirka nikarin bijîn bo nimûne ya em bê dewleta Tirkiye em nikarin ya em bölücî ninin em mesela dewletê naxwazin. Em goşt û nenûk in çi Em goşt û nenûk in me keş dane nizanim işte hezar sal em bi hev re in. Mesela hin hin kesên ez cara televîzyona tirka guhdarî dikim mesela hin kes li ser navê tirka derdikevin kurda derdikevin heta tirk ji xwe dibêjin lê kurd bi xwe jî hinek. Ji wan derdikevin mesela dibên em hezar sal e bi hev re ne. Yanî mesela nabêje ku hezar sal e em hêsîr in. Em hêsîr in, em neheqiyê me dikin. Mesela hatine welatê te ji destê te girtiye, dest daniye ser, yanî her tiştê ku xwestine kirine, erdê te, malê te, milkê te dest dane ser, xwarine, ça dixwazin dikin, te pê eskerî didin kirin, vêrgî ji te distîne, zimanê te qedexe kiriye, tu hêsîr î, yanî tu Tu mesela nabêje em hezar sal hêsîr dibê em hezar sal bi hev re ne. Hezar sal em bin destê wan. Îcar yanî ev wexta yanî ev Kurd çawa ketin vî halî? Mesela wisa bûye ku îro Kurdê ku tu dibê mesela kesek siyasî ye ya kesek zana ye jî dikare bêje ku mesela Kurd heta em bêjin ê lîderê Kurd a ê polîtîk dibêjin Kurd lazim e xwedî dewlet nebin yanî. Mesela tiştek enteresan e. Yani mesela eger Kurd nebûya Tirk ya jî ev plan û program 50, 60, 70, 80 sal li ser Kurda nedihatene domandin, Kurd ji qaliba Kurdîtiyê dernexistana, mêjî wî mesela wisa ew nekirana, ew tada, ew zulm nebûna, Kurdek çima bêje? Mesela Kurdekî Başûr nabêje tu car ez Ereb im mesela ya ez dikarim bi Ereba re em û Ereb bûne mesela wek hev, wek hev yanî nabêje mesela. Kurdê Tirkiye yanî ew zîhniyeta ku îro xwe înkar dike ya heqê xwe naxwaze ya em bêjin Tirkîtî bi awakî diparêze ya piştgiriya mesela dewletê dike mesela divê dewleta Tirkiye divê em wê xurt bikin. Mesela çend roj berê Yekî em bêjin parlamenterekî li ser navê Kurda dibêje mesela ew bi xwe vekirî dibê lazim e ku cihêbûna Kurda û Tirka yanî neyê minaqeşekirin. Ew tu car em em musaade nakin, em nahêlin ku ev tişt bê minaqeşekirin. Yanî Kurdek bi devê Tirkekî diparêze. Tirkekî normal jî ne yanî Tirkekî em bêjin ku şoven be. Îcar ev yanî ji ber çi ez behs dikim ev zihniyeta zihniyeta yanî ew kurdolojî eger ev antî kurdolojî ew xebat çênebûna nav 40, 50, 60, 70, 80 salê de Kurd nediket vî halî ji ji wî alî de muhîm e. Neyse em dîsa vegerin ser Mehmet Şerîf Firat. Mehmet Şerîf Firat ji xwe me got yanî fikrê wî tedî me oze kurd kurteya wê me got ozeta wê me got lê mesela tiştê sexte jî kirine. Em bêjin di kitêba xwe de mesela şecerekî, behsa şecereyekî dike. Di şecereyê de behsa mesela eşîrên em bêjin Îzol, Karsan, Alan ewan eşîrê Kurdan e. Di wê şecereyê de min li şecereyê nêrt mesela esl di eslê şecereyê de qet kelîma Tirk tune em bêjin. Lê ew wexta şecereyê ew dike dibê ev eşîrê Tirk. Yanî behsa di vê şecereyê de divê eşîrê Tirk nizam Îzol, Karsan, Alan çi tu eleqa wan bi Tirka tune. Yanî Sextekarî jî dike yanî digel ev tiştên din in ku min behs kir. Her wekî yanî min berê jî piçek behs kir tibî ew xebatên ku di wê çarçewê de bûne çend şiklê wan hene. Yek jê ê eskerî ne. Mesela hin xebat ji wan ji alî esker ji alî zabita ve hatine kirin. Ewana zêdetir Xebatên çawa ne? Em bêjin operasyonên ku dijî Kurda çêbûne. Em bêjin Kurd hatine qetilkirin, hatine surgunkirin, gundê wan hatine şewitandin. Behsa wî tiştî dikin. Em bêjin hin kitêb hene. Evana ferqekê heye ji bo Ew ê nehatine nivîsandin. Ji bo xwendevanên normal, ji bo derve nehatine nivîsandin. Ew bêtir dibe bêtir rastî hatine nivîsandin. Ew erê ez ez ê behsa wê bikim. Yanî ew xebatên ku ez ê behs bikim du şikl in. Yek jê me got antî-kurdolojî, yek jî meriv dikare bêje ez dikarim bêjim kurdolojiyek veşartî heye. Yani veşart. Tu were ser Ziya Gökalp na? Ne tenê Ziya Gökalp, ne tenê Ziya Gökalp. Mesela min got ya şiklê duduya ew xebatên ku nivîskî ne. Rast in lê ji bo xwe çêkirine. Ji bo xwe, ji bo xwe nevan ne. Çawa çarekê jê re bibînin. Çawa mesela dixwazin ku berpirsyarên dewletê vê rastiyê nas bikin, Kurda nas bikin, civata Kurda nas bikin, ew tiştên ku dewlet dike, ew tiştên ku Kurd dikin nas bike, lê xelkê normal em bêjin çi Kurd çi Tirk hay ji vê tune be. Ew ji bo xwe va xebata dikin da ku em bêjin walîkî ya mufetîşek ya kumandanekî vêya bixwîne û bizane ku Kurd rewşa wan çi ye û xebata asîmîlasyonê çawa. Dimeşîne behsa vê tiştî dike. Ewa ez jê re dibîm yanî kurdolojiya veşartî, gîzlî kurdolojî wek meriv eger bi tirkî bêje. Ji wana jî min wekî min got hin ji wan ê eskerî ne. Eskerî min got ya zêdetir li ser operasyonên û serhildanên kurda filan e. Şiklek din heye ew jî îstixbaratê, îstixbarata dewletê çêkirine. Ewana jî zêdetir wek propagandayê ne. Ew ê îstixbaratê ê ku hatine çapkirin û belavkirin, hin ji wan hatine belavkirin ku xelk bixwîne, ew ji bo propagandayê ye. Mesela min bo nimûne ez dibêjim, ew mesela ew kitêb ew Taşnak Xoybûn. Yanî di sala 1931 de ev ya yanî îstixbaratê ev kitêb çap kiriye. Meriv wexta dixwîne yanî kitêbek propaganda ye, dixwaze Xwebûn, em dizanin rêxistineke Kurda bû li Lubnanê hatibû damezrandin, xebata wan li Lubnanê li Sûriyê zêdetir hebû. Dixwaze bêje ku Xwebûn li gel Ermeniya ye, Taşnaq jî rêxistineke Ermeniya ye, antî-propaganda vî tiştî dike. Yanî em bêjin ev xebata îstixbaratê ya Ku wek propaganda ye. Ji bo elemanê xwe. E, ewa ku mesela me got tedî ji bo eskeriya hin tiştan e. Mesela kitêbek bi navê Dêrsim heye. Ewa kitêbek gelek enteresan e. Ji ber ku ew ya ji xwe li ser nivîsandiya Türkiye Cumhuriyeti Dahiliye Vekaletî Jandarma Umum Kumandanlığı yanî em bêjin ji alî kumandaniya eskerî hatiye çapkirin. Lê dibêje kayit altında 100 tane basılmıştır. Tenê sed heb jê hatiye çapkirin û li ser nivîsandê gizli ve zata mahsustur. Veşartiye û ji bo şexs e. Şexs yanî sed heb jê hatine çapkirin ew bo berpirsyarên dewletê ye. Ew di viya de çi heye mesela meriv wexta lê dinêre di viya de Gava derê min behs kiriye yanî çi di dema Osmaniyan de çi di dema Tirkiyê de hin raporên ku berpirsyarên dewletê ji bo berpirsyarên dewletê nivîsandine ew raporana civandine û ev ya bi taybetî ji bo Dêrsimê ye. Yanî rapor hene em bêjin ji bo beşên din ên Kurdistanê. Lê ev tenê ji bo Dêrsimê ye. Çunkî pirsa Dêrsimê ji bo wan tevî pirseke girîng bû. Her çende li ser vê kitêbê tarîxa neşirbûnê, çapbûnê nehatiye nivîsîn. Lê wexta meriv dixwîne, meriv tê dige ku berî serhildana Dêrsimê, yanî berî 1937 teqrîben 35 dikare bibe. Meriv mesela wê demê Yanî fêm dike ku hîn 1935 e. Haziriyê kirine yanî. Hem hazirî kirine hem jî mesela Dêrsim eşîr bi eşîr ew serek eşîr dane naskirin çi dikin em bêjin nav eşîra de ew dijayetî ku hene çelîşkiyên wan wek tirkî dibêjin serek eşîr wan bêjin behsa Seyid Riza dike hîn wê demê dibê Seyid Riza yekî pir bi taluke ye îtaet nake. Hîn 1935 yanî. Her eşîr çend tifingê wan hene, em bêjin dijminatiya wan bi kê re heye, çi kirine, çi nekirine. Bi teferuat. Yanî giş rast lê ji bo eskeriyê malûmatên. Erê, erê. Yanî ferqa ew gava dinê me got ya ew kitêbên ku me got di çarçova antî-kurdolojî û kurdolojiya veşartî ferqa wan wek te jî got yanî ew e ku Ê yekê ji bo xwendevanên normal in da ku agahdariyeke xelet bide, dezenformasyon yanî. Ê duduya hîn realîst in ji ber ku di nav xwe de wî tiştî didin distînin. Rastî, zêdetir rastî dibêjin lê ew ne ji bo xelkê. Ew gelek caran wek vê kitêbê li ser hatiye nivîsîn ku mesela ev kitêb ya ev rapor Veşartiye, bo şexs e, bo berpirsyar e filan yanî wek wek vê kitêbê. Heta wek vê nimûneyê em bêjin hejmarek hindik çap kirine, ser heftenê çap kirine bo berpirsyar e. Li vira tiştek din hat bîra min ez wê jî bêjim baş e. Di wê dewra ku em behs dikin di wê dewrê de tenê dîsa îstîsnayekê ku ez dixwazim tenê navê wê bêjim. Komünîstekî kevn ê tirka hebû Doktor Hîkmet Kıvılcımlı. Kitêbek wî heye. Ewî kitêbek bi navê Îhtiyat Kuvvet Milliyet Şark bi vî navê tiştek nivîsandiye. Di salên sî de nivîsandiye ev ya. Ew gelek demek dirêj li hepsxaneyê bû, yekî çep yanî komünîst bû. Îca endamê Partiya Komûnîst bû, yek ji berpirsyarên wan bû. Vê ev xebata xwe ji bo Partiya Komûnîst, Komîta Merkezî nivîsandiye. Enteresan e, yanî balkêşbûna vê xebatê ew e ku hîn wê demê di salên sî de di kitêba xwe de dibêje divê em bêjin hikûmeta Tirkiyê, berpirsyarên Tirkiyê li Kurdistanê divê siyaseta kolonyalîzmê dimeşînin. Yanî wê demê hîn dibîne ku Kurdistan wek koloniyek e. Ew divê mustemleke. Lê lazim e ez bêjim ku her çend di salên sî de ev xebat hatiye kirin, ev min goya pêşkêşî Komîta Merkezîya Partiya Komûnîst a Tirkiye kiriye. Lê Partiya Komûnîst ji ber ku ew jî şoven bûn, ew xebata wisa veşartî ma nehat belavkirin, nehat çapkirin ta 1979 de. Wê demê haya me jê çêbû. Yanî ew ya jî heta 79ê haya kesî jê tune bû lê tenê wek agadariyek piçûk min xwest behs bikim. Dîsa îstîsnayeke din heye ez wê jî bêjim. Ew jî tu dizanî xwendevana jî mimkin e hinek ji wan hin ji wan bizanibin. Ansîklopediya Îslamê bû, Îslam Ansîklopedisi. Erê, erê, ew pir meşhûr bû. Ew pir meşhûr bû. Ew ya gelek gelek kes nizane, gelek xwendevan ku ev ansîklopedî eslê wê Fransî ye. Yanî tevî navê wê Îslam Ansîklopedisi ye lê li Ewropayê hatiye amadekirin. Fransiya wê heye, Îngilîziya wê heye. Tirkiye, hikûmeta Tirkiye ew dan tercümekirin. Dan tercümekirin û ez dibêjim xey nêzî 30 cild e yanî ansîklopediyek gelek mezin e. Ewa hêdî hêdî tercüme kirin. Ew madda li ser Kurda Mînorskî nivîsandibû. Wexta ji Fransî wergerandin. Her çend li wir nivîsandê dibê ev madda tadîlen, Tirkî dibêje tadîlen neşredilmiştir. Yanî Piçek divê mudaxale bûye, piçek rast li gor xwe gora rast kirine. Lê a enteresan ew e ku di wê maddê de Kurd nehatibûn înkarkirin wek Mînorskî nivîsandiye. Yanî îstisnayek e ku a girîngtir dewletê ev ansîklopedî çap kiribû, di cildê şeşa de bû. Îcar di salên 50 de ev ev derketiye. Min gotiye yanî ew 30 berge 30 cild e lê pey der pey wisa hêdî hêdî demek dirêj ajot ku temam bibe. Ev madde piştî ku derket dibêje hin nasyonalîstên Tirk ê şovenên Tirka tabî dij derketin gotin eva çawa çap bûye. Îcar nikarin paş de jî bigirin. Wisa tedî wexta em jî xwendekar bûn ya xort bûn ev madde me meraq dikir me maddeyek fireh e yani ez dibêjim qe 80 rûpel e. Li mehkemeya me digo Ansiklopediya Îslam a Kurd û Kurdistan dibêje. Yani ez dibêjim qe 80 rûpel e tiştek fireh e. Fireh e erê erê. Heta mesela ew gelek enteresan e Îsmaîl Beşikçî xoce behs dike dibêje di dema cuntaya leşkerî 1980 piştî 1980 li kitêbxaneya ev madde jê derxistine. Ew ev cîldê şeşa ji hev derxistine ew beşê ku ew madde heye jê derxistine dîsa cîld kirine. Yani yani em bêjin teamul nekirine ku maddeyek jî tenê di kitêbek jî bibe qebûl nekirine. Me behsa va em bêjin çend nimûneya kir bi giştî meriv têdige ku zêhniyeta wan çi ye lê ji wana yekî em bêjin profesorekî tîpîk wek dibêjin yanî nimûneyek gelek baş e ku navê wî Profesor Hasan Reşîd Tankut. Ew bi xwe dibêje yanî ew ew bi xwe xusûsiyetek wî heye ku ew muşawîrê asayîşê bû li li Diyarbekir, Ruha, Mêrdîn, Hekarî, Wan, Bedlîs, Sêrt, Xarpêt, Meletî di wan vîlayeta profesorek bû lê muşawîrê asayîşê bû. Têkiliya wî bi dewletê bi emniyeta dewletê re hebû. Ew bi xwe cîkî de behs dike dibêje ew her dîsa ew bi xwe parlamenter bû yanî miletwekîlî bû demek dirêj. Dibêje Tirkî dibêje Atatürk'ün emriyle Dil Tarih Fakültesinde Türkoloji Profesörlüğü yaptım yani. Yani bi emrê Atatürk. Tedî profesorek ku bi emir bibe profesor em bêjin ya bi emir kar bike ew teza dewletê ya îdeolojiya dewletê ya resmî wê biparêze. Her wisa dîsa ew dibêje dibêje kitêbek wî heye li ser Nuseyriya Nuseyrî ê hêla tedî Antakyayê hene. Dibêje li ser wan ew kitêb min. Ev Nuseyrî. Li ser daxwaza Atatürk. Nuseyrî Ereb in yan? Nuseyrî Elewî ne. Elewî, Elewî, Ereb, Elewî ne. Îcar dibêje ew kitêb ew bi xwe dibêje min li ser daxwaza Atatürk nivîsand da ku tevî pirsa Antakya û navbeyna Sûriye û Tirkiyê de yanî ew bi xwe vekirî dibêje ku hem li ser daxwaza Atatürk ew kitêb nivîsandiye hem li ser ewa wî daxwaza wî bûye profesorê Türk Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Yanî ev tiştê ku me behs kirin xebatên ku di çarçewa çi çarçewa antî-kurdolojî de çi çarçewa kurdolojiya veşartî de şiklê wan ê cihê cihê hene. Mesela di Yanî li tenişt li gel wan tiştek din heye ku ew jî girîng e bo Kurda. Mesela hin kitêbên ku bê bê daxwaza wan ya ku bê kontrola wan wexta kontrola wan nedigihîşt ku hin mesela kitêbek tiştek derket li ser wî eger li ser Kurda di wê kitêbê de eger li ser Kurda tiştek hebûye Ew ya ya derdixistin yan em bêjin carna diguherandin yanî guherandin. Mesela nimûne ke ez bêjim em bêjin Bediüzzaman Seîdê Nursî ya Seîdê Kurdî ku merivekî dîndar îslamîst e yanî tedî ew lîderê Nûrciya ye. Îcar eslê wî elbet kurd e. Ew ya gelek rîsaleyên wî hene. Tedî dibê kulliyatê Rîsaleyê Nûr yanî. Demek dirêj ew jî qedexe bû li Tirkiyê. Vana ew rîsaleyên wî, kitêbên wî, em bêjin kitêbokên wî Nûrjiyên Tirk derxist derdixistin. Grûbek heye Yenî Asya rojnama wan hebû hîn ji grûbeke a Nûrjiyên Tirk in yanî. Mesela wana wexta kitêbên Seîdî Nûrsî yên kevn ê dema Osmanî ê ku bi herfên erebî dihatin nivîsandin wan transkrîbe dikirin bi herfên latînî çap dikirin. Bi veşartî ya jî paşê wexta êdî qedexe rabû bi eşkere belav dikirin. Mesela min bi xwe xebatek min li ser wê çêbû ku Min ew tekstên ê dema Osmanî û ê nû bi latînî dan ber hev ku gelek mesela guhertin, tehrîfat em bêjin texrîf dikirin. Ew her ew mesela kelîmeyên ku navê Kurd, navê Kurdistan ya navên hin serekên hin lîderên Kurdan mesela diguherandin, derdixistin. Yanî ew xebatek min li ser. Heta îmzayê bi xwe jî ew mesela Seîdê Kurdî dikirin Seîdê Nûrsî yan tiştekî din. Em bêjin Ew cî ez dibînim qey me programek din de ji me behs kir. Behs kir we. Lê dibêje niha jî wexta me kêm e eger em bikaribin viya wiha topî ser hev bikin û beşê dudiya de belkî em bikaribin. Belê yanî qesta min min goya çend şiklê vê metoda wan heye yanî. Mesela ew jî şiklek ku tiştê ku heye diguherandin. Wê nimûne tenê ez bêjim mesela Seîdê Nûrsî em bêjin behsa Selaheddîn Eyûbî dike ya behsa em bêjin yekî Rustemê Zal dike ewana mesela dibêje Barbaros Hayreddîn jî dixe na eleqa wî tune em bêjin Yavuz Sultan Selîm mesela dixe welhasil yanî her ew jî şiklek e. Dîsa min got ya hin hene mesela Em bêjin kitêbek derdikeve, beşek li ser Kurdan jê derdixe. Mesela nimûneyek dîsa ez bêjim, kitêbeke ewa ku ez dibêjim va salên dawî yanî kitêbeke Mewlanzade Rifat Türkiye İnkılabının İç Yüzü yanî wê kitêbê mesela Weşanxana Pinarê ew neşir kirin. Beşek li ser Kurd Tealî Cemiyetî tê de heye. Ew dibêje ez jî komîta merkezî yanî endamê komîta merkezî me. Ew beş derxistibûn. Yanî ev jî şiklekî din ê ku em bêjin bo ku antîkurdolojî, kurdolojiya veşartî ya di çarçewa qedexekirina mesela Kurd û Kurdistanê ye. Yanî nimûneyên wan em bêjin ya jî metodê wan diguherin lê hedef tim eynî ye. Tiştê ku dixwazin bikin her ji wê meseleyê re xizmet dike. Ez dibim em vê bernameyê li vê derê, vî beşî li vê derê rawestînin. Di beşê dutiye de em behsa êdî ya ku dewama wê bikin. Belê temaşevanê ja em li vê derê beşê yekem ê Kurdolojî yan jî antî-kurdolojî wek yan jî kurdolojiya veşartî. Em li vê derê vê beşê bi dawî tînin heta bernameya didiya bimînin di xêr û xweşiyê de.